Silav û rêz hevalê hêja babetekî kurt li ser kirîn û firotina qazî û kirîn û firotina mirova dê bi hev avîn. Helbet me agirê wî gelek cara xelk pezê xwe difiroşît, milkê xwe difiroşît, mitayê xwe difiroşît. Bes me neytiye mirova firoşin. Yanî babetekî hey di hemî hilbijartinê di Kurdistanê de dubare dibît ew jî ev hizbê desthilatê dê bînî hindek endamê wan xwe firot. Yê partî xwe firote êkêtî û yê êkêtî xwe firote partî bo hindek qirûş û para. Taben eve diyardeke zora kirêt e, zora naşirîn e. Bes li Kurdistanê re heyî. Li Ewropa gelek cara dibînîn kesekî hizbekê diçite gel hizbeka dî. Bes me ne gulê bîya çi cara di hilbijartina de ev biryare day. Berî hilbijartina bi salekê yan bi du sala dê biryara xwe det ku dê bêjît ez êdî li gel hizba xwe nam dê çima gel filan hizbê û ez vê dîrim dê çît mihaleke salekê du sala gel wê hizba nî a wî bawerî pê hey li gel şû ket û karê xwe ket û îsbat û cuda xwe ket. Lê li Kurdistanê me dîtîn hindek mirovê teyîn gel bûne hilbijardin dihên xwe firoşin. Dihên xwe firoştina êkêtiyê a dihên xwe firoştina partî. Taban ev e diyardeka zora kirête. Ev mirovê tosa bawerî hewa ji Xwedê bê neşên çi kar tê kirinekê li ser hizba xwe ya berê bikin û neşên çi kar tê kirinekê jî ser hizba nî bikin. Xwe dorînin, kesayetiya xwe ji dest didin, xwe bêqîmet dikin, xwe pîç dikin. Xwe sivik dikin çavê di xelkê de. Ji ber ku eslen guherîna sengerî yan guherîna wî ji wê hizbê bo wê hizbê ji bo para û qurîşa ye. Bo tiştekê dî ne. Û gelekê ji wan jî wisa peşîman dibin ku çine gel hizbê dî. Ji ber ku ew we'd û wu'ûdê didene wan 95% bi wan cêbecê nakin. Yanî dê bêne were dê hende deftera deyne te dê tiştekê biçî kavê neber û dê wî kene şem û şem û qereqoz û vîdeoyekê pê te ne tomarkirinê û tiştekê jî dadene dê bine dehera welî beqîmet her eve ye. Kesê xwe firoşît yan hizba xwe firoşît yan bîr û bawerê xwe firoşît ew bi kêr me jî nayê. Ji ev diyarde gelek li Kurdistanê heye xaseten hilbijardinan û ke kesekê partî çû bîte êkêtî berî hilbijardinan zora tebîî ye yan ji hizbekê çûte hizbeka dî zora tebîî ye. Bes wextê hilbijardinan de ev tişte çêdibît bi rastî zorê kirêt û naşirîn û nacan. Ew mirov pêş çavê xelkê têne Kandin. Vêca pêşçavet wê hizbê awa berê nû ket gel û pêşçavet wê hizba awa nû ke ew çi der gel tê teşkandin û bêqîmet bî. Zaynd evî bo hinda qirûşa wê kirî. Yanî ez kesekî dinasim navê wî Toranê Amêdî ye. Êketî bû çi bû partî we'dek dabûyê nizam çend defter. Dî bo yekê tiştekî besît e kêm dabûyê. Yê gotiye ev ê dijî piştî hilbijardinê dene. Teb'an nadene piştî hilbijardinê. Ew kabiraya Toran e. Heke di nav êkêtê de maba, bangeşe kiriba, îhtîmala wî bi xwe ev pare tertîb kiriba bê ku hetka xwe jî bibet. Bes muhîm bi qesda min ew nimûnek e. Sen kurekî heye li Berlîn navê wî Dilşad e yê şerevan ye. 2020 vîdeoyek tomar kir di wextê hilbijardê de çû Kurdistanê. Êkêtî bû endam malbend bû. Û vêca risim girtin û ewî dê partiya dara sestayê xwe xwe kire qereqoz û xwe kire çina xwe kire ewî de xwe guharte ku dibêjin ji êkêtiyê bû partî ku hindek wede wu'ûd dabûnê û para û mensiba û tişta dîmayîkê şeqek lê da kire kire çi newtê dihere wê vehere nûke yê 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 li vara yê rezîl bî. Yanî ka bira navê Dilşad e yê şerevan yek kurê axayekê şerevan ya jî ez bar dikim. Ka bira tu li Berlînê cinsî berîka te da muwazifê banqê te çiş vaşûla ye êkêtî bî çi biye partî partî bî biçe biye êkêtî te hetka xwe bir te te xwe xwe bê sum'et kir ne êkêtî êdî dibêjne te merheba ne partî êdî dibêjne te merheba Tu tirokî ketiye kolana yanî ev tişte bi rastî gelek dike. Dibêjin ev ez bo du nimûne ba dibêjim sadiha nimûne diye tey. Yanî kabirekî rojê yê çû biye êkêtî kabira sewabiqêt wî meşakilêt wî ê wellahî eyb e eyb e ev e bibine bi hewa nemûzec yê yê hindê ku ku hîn hizbê xwe pê bi xwe bikin. Yanî ev kabirayê yê sengerê xwe digorin ji vê hizb êkêtî dibine partî partî dibine êkêtî tenanet pareya tiştekê dîne. Vêca eva eve diyardeka zora kirêt e li hemî dinyayê ne bes Kurdistanê heye. Di wextê hilbijardinê de hindek çin sengera biguhirin û parekê kêm û baweriya bêt ew tenanet zerar in bo her du hizba. Elmuhîm eve li ser pas firotnê mirov firotnê ye. Yanî eve bi rastî xwe difiroşin. Însanek bê qîmet in, însanek çirîn in. Bo hinde para, bo parekê kêm jî nîne. Vêca ev tiştek gelekî heye. Ez hîvîdar im, hîvîdar im ev kesên wisa xwe difiroşin kes guhê xwe nade tê. Eslan bi çavekê kêm jî berê xwe bidene. Çimkî vaya xwe firotî bo parey. Min du nimûne bi hewayî dan. Ew ê Amêdî û ew ê Şerevanî. Ew ê Şerevanî Vêre tu muwazifê banqê bûyî, endamê malbendî bûyî, nizanim çi bû, çi bû, çi bû. Kekê min û te, te çi şoreşvan e, tu bitaqet birî 2020 de çi bû Kurdistanê û vîdyoyek tomar kiribû xwe kire sînema sey. Bes da ku partî qîmeteke bidene partî jî çi qîmet nedayê. Vêca bi dehan kesê dî, vêca tu ji endamê serkirdayetiyê bigire. Berê xwe de çend endamê serkirdayetiyê di êkêtiyê çûn bîne partî ka? Yê dibîne ededê çavexanê, çine mekteb siyasî bes çayê vedixwin û û tiştekî pê nakin û her şeş heyva carekê dê min kare postekî belave ke tiştekî tu jî bêje min tu yê maaşkê xwe wedigirî. Ne qîmetê didenê ne tiştekî didenê. Îca hîvîdar im ev xelke evan kesê tosa bi çavekê kêm berê xwe bide tê. Ew ê xwe firoşî di wextê hilbijartinê de bo pareyî dê hemî tişta firoşî û guhê xwe nedêne kesên bê bihane, kesên bê mebden, kesên dîrîn ji kurdayetiyê û hizbayetiyê û xizmetkirdinê. Her çend hizbê te bi xwe çirînin. Çimkû min nedîtiye êkê yekgirtûbûye komal di wextê hilbijartinê de, nekê komal hatîbûye newayê nû di wextê hilbijartinê de. Me ev tişta nedîtiye. Bes ev e Partî û Yekêtî vê şûlê dikin. Hizbê dî min neyîtiye kes bike. Min neyîtiye neweyê nû gotiye ev 20 partî bûne neweyê nû. Me her yedîtî Yekêtî û Partî ev tiştekî ev yayla kirêta kir ji ber ku esasê wan neyê dirist e û li ser esasê xelet rê ve çin. Ev e babetekê kurd li ser hilbijartinê û dê berdewamî li ser babetê dixwe bangeşa hilbijartinê da dubare dê bêjine hewa xwe bikene êk biryar. Hizret xwe safî ken, herne dengdanê dengê xwe nedene wê deselata awa tu birsî kirî, bê meaş kirî, bê azadî kirî, bê keramet kirî, bê îrade kirî. Îrada xwe bi hêz bike, şexseta xwe vegerîne ve wek caran û here bêje ez dê beşdar bim di gorînê de, ez dê çim dengê xwe nademe wan kesa ew ê dibîne sebeb ku ez ketîme di vî wez'ê nûketê de. Bimînim di xêr û xweşiya de.